Gelê xwişk û bira me vêt me nevêt me şera berdewam digel şeytanî digel nefsê belku hindî rih di nav giyanê me de ye û çi cara şeytanî mecal nedaye ku agirbestek jî çêbibîtin navbera me û wî de hemî gavê me şera bê agirbest belku ta em bimirîn em ê şerekê berdewam û dijwar de û şeytanî bi izzeta Rabbul Alemînê sînd xwarî ku mistemir bîtin li ser vê û daîmen şerê me biketin. Qale febi'izzetike le'uğwiyennehum ecme'în illa ibadeke minhumul muhlasîn. Sînd xûtin bi izzeta Rabbul Alemîn dibêjîtin ez dê hemiya serê bem, hemiya dê dê zal kem, hemiya dê ser da bem, ew tê nebin yê te parastî û yê te bi xwe hilbijartî. Rabbul Alemîn me ji wan hisê biket ew ê ku ew parêzîtin. Bêje madem hûye divêtin li ber xwe bi rawestîn û çi cara çûka nedanîn û desta bilind nekeyn û xwe teslîmî şeytanî û hewa û nefsê nekeyn.